تەماشەوانی خانی تیڤی خوشک و برایانێژە دەماوە خۆش بهێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە divê xelekê de em ê li ser mijara êrîşên li hemberî akademîsyenê Kurd Dr. Sirbest Nevî û rojnamevanê Kurd Welat Bekir rawestin. Li gel vê jî em ê behsa hatina İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî û gera wanî li Ewropa bikin. Pêvegirê daîmê behsa serokên newnewî bikin û mesajî wî ji bo îslama konferansa îslama demokratîk şandibû em ê hinek behsa wê jî bikin. Bilez qehwa xwe hazir kin da em bi hev re van mijarîhan nîqaş bikin, binirxînin û rexne bikin. Em dest pê bikin ya Xwedê. Ev wêne a herdû biraderên ku me behsaya wan kirî akademîsyenê Kurd Dr. Serbest Nebî ku mamosteyê Zankoyê ye, Zankoya Koy li Kurdistanê Başûr û rojnamevanê Kurd Welat Bekir li gorî texmîna me ez dibêm qey niha li Fransa dimîn. Herdû beramberî êrîşekî gelekî qirêj, gelekî pîs, gelekî sext e ji aliyê tevgera xapûçî niha di van çend rojên derbasbûyî de beramberî êrîşekî bi vî rengî ne. Ji ber çi? Çima tevgera xapûçî êrîşî wan kir? Ev herdû kes bi taybet akademîsyenê Kurd Dr. Serbest Nebî pir parastina peyede û di salên destpêkê de parastina rêveberiya xwelîser a apûçiya kir, hêviyê wî hebûn, yanî heta qonaxekî baş apûçî xwe bi wî didîtin û wî dişandin konferansa, wî dişandin dixistin di nava delegeya de û bi çavekî mezin nêzîkî wî lê dinerîn û bi helwestekî wilo giranbiha nêzîkî wî dibûn. Niha çima dev dabêjin diya wî, namusa wî, kerameta wî, jina wî bêsînor. Xapûçî kûçikê xwe û tejiyê xwe ser sosyal medya ku her yek ji wan ku mere wan wilo wan dawişîne di warê kurdewarî de, di rewşenbîrî de, di rojnamegerî de, di zanebûnê de nagêjin toza sola Serbest Nebî, dev dabêjin serbestî. Dev dabêjin zanebûna wî, dev dabêjin kerameta wî, dev dabêjin diya wî û birayê wî şehîd e. Evan serserî û sextekarê ku dev dabêjin Serbest Nebî, dev dabêjin namusa wî û diya wî û xwişka wî û jina wî ji bîr dikin ku ew dayîka ku dev dabêjînê diya şehîdekî wan. Şehîd li cem PKK pir tîcareta şehîdan em partiya şehîdan e hey sextekar tu partiya şehîdayî tu çima dev dabêje dayîka şehîd e tu partiya şehîdayî. Mixabin ez yanî çima dibê mixabin? Nemixabin. Ez û mamoste Serbest demekî ji hevdû xeyîdî. Em hevdû nas dikin. Ez çûme dema ku master dema ku xwendekarê master bû ez çûm ez hazir bûm dema ku xwendekarê doktora bû jî اطروحا xwe ya doktora mûnaqeşe dikir, guftûgo dikir ez çûm herdû carî jî ez çûm ez hazir bûm. Dema ku xwendekarekî bû li Rojava li Zorava li Şamê di malekî bi kêrê feqîr bi tena xwe hîna xort bû ez çûm ez wî nas dikim. Dema ku bû xwedîmal, zewicî, zarokê wî çêbûn li sehnayê ez wî nas dikim. Yani ez Serbest Nebî di gelek qonaxa de nas dikim. 1500 çêbîniyê min ser Serbest Nebî heye. Ez dema ku me pêr kontaktê dikir ez apûçî bûm.
لێ مدکاری ئەزوی قبول بکەم ینی مژێر دەما بەحسا ئاپۆ دکریان بەحسا پەکەکی دکرد دلی ویت غەلیە لێ ئەو ڕێز و کۆنتاک دە نابەرا من و ویت خەران نەدوو ئەوی دگوت ئاپۆچیەکی مۆدەرنە ئەم دکارن لە گۆدار بکەن نویسێتە ئیمیلی وی لە جەمنن ینی تشتێن و کۆنتاک تاکو بە دانوستاندنا کو بمر ددا و دستندن بڕێز بە قەدر بە قیمەت کۆنتاک دنابەرا من و مامۆستە سەربەست دگەلێک ئاکتیڤیتێتە مە هەفتوو ددیتن تشتێن کولتوری تشتێن چاندایی لە شامێ مە هەفتوو ددیت دەما کومە دەفژی پەکە کێبەردا ئۆکتۆبەرا 2011 2012 و من دەست بەڕەخ نەکرد سەربەست وێ چاغی نزیکی وان بوو دەماکو پەکێکە بوو دەسەلاتدار بوو پترۆل بوو پەرە بوو ئاسایش بوو نزانم زانکۆیا قامشلۆ زانینگەها قامشلۆ و زانینگەها عەفرینێ و زانینگەها قۆبانێ باڵا منێ زانینگە ینی gelek ne tenê serbest Doktor Azad Elî Doktor Ebdilkerîm Umer û hemû doktor nêzik bûn û şoreş derwîş û gelek kes nivîzgarên akademisyen siyasetmedar hemû nêzîkî tevgera PKK bûn dibe ku hinek ji wan ji ber meseleyê berjewendî dibe ku hinek ji wan bi PKK hatin xapandin dîtin ku desthilatdarî gotin de belkî tiştekî Kurda yanî çê bibe Kurd tiştekî bi dest bixin ez jî berî wan ez berî wan 20 sala bi PKK hatim xapandin 20 sala û min lêborîna xwe xwest min lêborîna xwe ji gelê Kurd ji qurbaniyên vê rêxistina hanê ê di nava PKK de ê di dervayê PKK de ê ku ez di qunaxa ku ez tê dijiya me ê ku qunaxa ez tê de nejiya min jî yanî dema ku Enwer Ata kuştin di heştê û çara de ez 8 salî bûm dema ku Çetin Güngör kuştin ez 9 salî bûm wê çaxê tevlî wilo min lêborîna xwe ji Enwer Ata û ji Çetin Güngör jî xwest ji bo mesele zelal be dema ku min dev ji PKK berda gelek kes îdî derbasî vê mesela hanê bûn û bi dilsozî bi berjewendî bi parastin yanî gelek kes dev ji partiyê xwe berdar ya ez hinek nivîskara nas dikim wilo niha quretiya dikin û endamê partiya bûn dev ji partiya qaşo bûn serbixwe êdî êdî xwe nêzîkî apoçiya kirin xwe naz dikin niha wê temaşe jî bikin guhdar bikin xwe jî naz dikin yanî hinek jê behsî bûn endamê partiya behs bûn PKK bû desthilatdarî PYD bû desthilatdarî û êdî ketin govenda PYD û li def û zirnê xweseriya demokratîk xistin ana hinek kes dibê ji bê belkî bêje ku te jî yanî na di qunaxa êrişên wilo dijwar de me nakokiyên xwe û apoçiya datanî alî kî û min rex nedikir mînak êrîşa li ser Kobanê a destpêka êrîşa Daişê ku yanî gelekî xedar û metirsîdar bû wê çaxê min nakokî û tiştên ku heyî midanî alî kî û min Kobanê parast sivîl kesên sivîl kesên hemolatiyên Kurd li Kobanê parast wextê bû çîroka peyman û vîdyo hene yanî min name ji nameyên vekirî neyê dizî neyê dibin masê de nameyên vekirî ji bo rêveberiya Xwelîser ji bo Mezlûm Ebdî Mişran tewş û vala yanî Mezlûm Ebdî ji bo PQQ jê razî bi hazir e me teva bifiroş Kurda teva bifiroş çawa ku apo Kurda firotiye Kurda ne tenê li Rojavayê Kurdistanê firotî Kurda li Bakurê Kurdistanê firotî ev mîkanîzma me jiyê xapoçî wilo ye
بەڤی رەنگی بە شێوەیەکی قڕێژ و ئەرزان بازاریە لەسەر مافێ کووردا، ناسناما کووردا، کەسایەتیە کووردا لەسەر کورد و کوردستانی بە تەوی دکە ji bo xatirê qûna Xapû. Li cem Kurdistana ew navî wî çi bû? Amed nizanim ji got li gorî qenaeta min olarak Kurdistana Serokapû ne têde bê ji mir nelazim. Hey xwelî ser kadrokî PKK'yê payebilind bû. Hey xwelî ser Xapû salek, 2 sal, 3 sal, 5 salê din wê bicehime bimire geber bibe. Êma ji em rabin Kurdistanê jî bin ax bikin ji ber serokê tê newlewî. Niha Xapûçî di demekî de pir pesnê serbestnebî didan, pir pesnê Welatbekir jî didan. Welatbekir şexsan me hevdû nedîtiye lê ez helwesta wî ya rexnegerî pîroz dikim û a serbestnebî jî pîroz dikim. Me berê jî gotiye ez îsa dubare dikim. Ji dil û can piştgirî ji bo akademisyenê Kurd Doktor Serbestnebî, ji dil û can piştgirî û silav ji bo helwesta rojnamevanê Kurd Welatbekir. Her du mînakên entelektwelê Kurd ê herî lîberal, ê herî nerm ku PKK wekî gurên bozên baxçelî û faşîst êrîşî wan her du camê ra dikin. Çawa êrîşî Elî Çeven dikirin, niha êrîşî van her du kesê han dikin. û javana yanî ne wek Elî Çeven belkî Elî Çeven roşî ji roja ez ba Elî Çeven ew ciwanê Bakurê Kurdistanê. Tu carî belkî PKK neparastî vana di hin qonaxan de PYD û PKK û Xwelîseriya Demokratîk parast. Lê ev li cem Apûçiya Newloyî Apûçî dibe tu xulam û zilamê her tu kole be. Tu di axura wan de be. Tu ji axura wan derket wekî gurên har, wekî kûçikên har êrîş dikin. Ne dê dihêlin, ne jin dihêlin, ne keç dihêlin, ne navbûs dihêlin. Diya me li ser nivîna mirinê ye nexweş e ev 2 sal Xapûçî kadrên bi dehan kadrên Apûçî derbasî mala me bûne jin û mêr. Ev diya min wan bi nan kiriye, wan bi av kiriye, wan bi xwarin kiriye, bi qedr û qîmet niha dev davêjin namûsa diya. Ehlaqa partiya şehîda ye û xelkê dikin bê ehlaq û ji xwe ew ji ehlaq şuştîne. Xelkê dikin bê vicdan û ji xwe ew ji vicdan şiştîne. Ev kesên ku fotoyê xwe digirtin me'el mufekkir feylesûf Serbestnebî li gel foto digirtin ez ê wergerînim li gel feylesûf û ramyarê hêja û qedirgiran Serbestnebî niha bêdengin. Dibînin Apûçî çawa wekî gurê har, wekî kûçikê har dev davêjin namûsa serbest û bêdeng. Şerm ji wan re. Bes şerm nakin. Ew xwe nas dikin al vê vîdyoyê temaşe bikin û li sûretê xwe ku berê li ser sosyal medya li gel serbest belav dikirin niha bêdengin. Suktum buktum ker û kor û lalin ji Apûçiya re nabêjin eyb. We dev avêt namûsa hoşeng, we dev avêt namûsa serbest, we dev avêt namûsa Welatbekir, we kesekî nehişt, we dev Nîzameddîn Feqê Teyra hunermendê gewre, we kî jî nehişt û hunermendê ciwan Mem Ararat kesek nema we dest dev navêt namûsa wan. Ev exlaqê we ye, ev perwerdeya kerwerdeyê û kerleşme û îtleşme û mîtleşmeya Xapû ye. Ku hûn bi vî rengî nirxê gelê Kurd ê rojnamegerî ê rewşenbîrî naz nakin. Li cem we rewşenbîrê herî mezinê Qerazeb Medenî Ferhoyî, Qaxşar Oremarê û Zirneçî û ev kesên ku ji wan re benîştê we diçûn. û bavê Doqû û bavê Zopê û bavê Qasîmazî ev ê ku li ser sosyal medya derdikevin
و جفدور خوش دكن و جفدور مزددن و تشاكوشي هاف دخن و جواتن قهوة كوي وقهوة أمين عرب لسر سوشيال ميديا لسر تيك توك دار دخن الجمان أفن ها عاقلي وان مجيه وان زانبونا وان و جاد دبهايا زلاما ده نهجان 5 قرش تشتك خود ناوا PKK جي دوان دانا کرنه اگر تجوان بپرس هوال باوه دوقو تا قربانیه تا دناوا PKK ده چخویسه تا قربانی دانی تنه لی باوه دوقو روشبیر وانه دوقماقی وانه و قازی مازیه وانه اف ریخستنا PKK اف در خستن وانا جوان نهاون بپرسن چر روشنبیر درکتن دناوان تنه يعني وجا تشتن سخته ودره و PKK ريا روجنامه‌گریه عرب جهوشنگو سر وکر کرو هاي سخته کرای خولی سر PKK برا ريا روجنامه‌گریه عرب خور وکرا برش حليم ور وکرا برش احمد حسيني وکرا برش طارق حمور وکرا برش نواف خليل وکرا معناه من مقاله طارق حمو ونواف خليل شاندي روجنامه الحياه هاي خولی سر دبر ريا روجنامه‌گریه عرب كيش جهوشن گربکر إلى سخت كار خليل السري وب أزفي مسألة تكز دكم يعني حلوستا ما مستا دكتور سربس نبي حلوستا كي روناك بيري حلوستا كي روشن بيري نجتمام پروري دبينم سلاف دكم وبشتگيريه دديمه تولي كودرنگ بو إيمه يعني فرق وجداهيات نابرا مويد كونتاكشي نابرا مدتنا يعني فرق وجداهي كو مزوديت مزو مثلا ناسكر كوي آپوچي خاپوچي داوي وبيت برين كدا شهيدا كدا آپيمه كدا آپيمه ولات اوسي كدا براي سربس نبي ويل عرديخن من زوديت وزدور كتم از نبوم شريك دسالاداريا قريش كو بدهان اكتيفيستين كرد واندانه بدستي وان هاتن واندا كرن دبن اشكنجا واندا هاتن كشتن مزون عسكر ما يعني خدور خست اب بازا سالمه اف ايريشان كل همبري متكرن بري ايريشا لهمبري سربست ولهمبري ولاد بكر لهمبري ما هات كرن ودي صور كرن اف كوچاو از هيفي زكمجي ولات بكر وازباورم ولات بكر ودكتور سربست نبي لهمبري قريجا خاپوچيا چاوي وينشك و تسليم نب وقاف شوند نابش هلوستكي روشنبيرية هلوستكي كردوارية هلوستكي دي جهي خدية وخوزي اجمالا خدير آزاد علي جي خدي في هلوستا هاني بانا آزاد علي جي انا زانم بلكي پشتگیریا خوش بو سربست نبي ديار كري لي اكاديميسيين كرد اوه كوهنه يعني ايكو ناس كرينه يعني ام كردي روجاوا مالا ما دو سالونه كم هفدو ناس كن از ناوا نابيج دروشكي ولوده اكاديميسيين كرد روشنبيرين كرد گرك حمو پشتگیری پشتوانی جبو سربست نبي وولاد بكر هردو وكي جان روشنبير كرد كي جان نویسکار كرد جن بميربه بوه برانبری ایریشن باوه دوقو باوه بوقو و باوه قازیمازی و باوه نزانم حلاوه و ملاوه و بوه برانبری ایریشی وان ده بی جواکا روشنبیری ده مسئله هانی قبول نک ده بی حلیموجی قبول نک اگر وجدان هبه اگر اخلاق هبه اگر کردواری هبه اگر روشنبیری هبه اف روشنبيرين لدردورا تفقرا خاپوچي دفوزرني وان قرچي وان وقحوچي وان دبي خدي هالوست عيب شرمه اگر شرم دكن اگر فرم فدي دكن
dîsa piştgirî rêz û silav ji bo welat vekir û ji bo serbest nebî. Tê gotin ku Mazlûm Ebdî generalê tirtire, generalê fişfişe wekî Bakurîya wekî Başûriya gotî fişe ye. Generalê fişe hatiye ew Ilham Ehmed ji mir geşt û gerekî li welatên Ewropa dikin ka wê haşayê hezûra we mere bê heşa dûr dikeve ka wê çûk û bela bikin. Piştî li Rojava pê dirîtin li do qûna Xapo çûn keda Kurda, destkeftên Kurda tiştê ku bi dest hatin xistin ji bo ku Baxçelî û dewleta Kûr û Mît razî bi, Mazlûm Ebdî pêl hemû tiştî kir. Mixabin ez vê dibêjim dema ku ew konferansa Qamişlo çêbû ez yek ji kesên bi piştgiriya wî kir. Ji bo yekrêziya Kurda û nizanim çi tiştên bi vî rengî vîdeo hene, nivîs hene bi piştgiriya wê kir. Gelek Barzanî jî gotin ku ev xapandin e, ev lîskekî mezin e, min got xem nake em temaşe bikin. Lê ev Mazlûm Ebdî enekese xapand. Bi navê yekrêzî, nizanim çi û dibin masê de û bi tena serê xwe çû ev mesela hanê ne şêwra enekesê kir, ne şêwra Kurda kir, ne şêwra kesekî nekir. Ji xwe li nota gorişmeyê Apo vegerin hûnê bibînin Apo dibêje a mikir. Bi gotina min bû, bi nerîna min bû, ne bi a Kurda bû. Xapo jî a Mîtê dike û di pêvajoya mîtleşme û îtleşmeyê de ye. Dixwaze Kurd hemû divê pêvajoyê de bin. Pêvajoya mîtleşme û îtleşme ez tekez dikim û dubare dikim û dehbare dikim. Tiştekî xêra Kurda tê de tune. Ev Mazlûm Ebdî niha ji mir hatiye Ewropa û nizanim di rêya kî de ye, yekî li Bruxel dimîne, yekî rojhilatî ji wan re di hundirê parlamentoya Ewropa de kontaktê dike û wê ji wan re salonekî kirê bikin û werin çend heb çepgir, genî, pincî, parlamenterê bê yanî bêtesîr, bêbandor, parlamenterekî jin jî heye wê xwe nas bike li welatên Skandinafyayê ew jî piçekî wilo xapoçî û ji wan re xweş dike û rê ji wan re vedike û xortekî wergêr e ez wî nas dikim, komûnîstekî berê ye, ez navê wî jî nadêm, ez vê şerefê nadêm ku ez navê wî jî bêjim. Xwe xwe li rewşebîriyê jî dike bela, xwe li şêwekariyê jî dike bela, ew jî ji wan re niha çavê wî li tişmişta ye, çibû Rojava jî vegeriya bû. Ev her sê goşe ji wan re piçekî hinek alîkarî dikin, ji wan civîn mîvîna çê bikin, xelkê razî bikin. û janûçeya ku we xwendî ev mînakekî ne. Wela çiyê neçiyê Ilham Ehmed û Mazlûm Ebdî li Parîsê li Wezareta Karê derve bihin berpirsyarên Frensî re civiyane û nîqaşkirin. Navê berpirsyarê ez jî nabêjin. Yani ew asta bilind wezîrê karê derve, serokê Fransayê wekî berê ku qedr û qîmetê qesedê hebû, hesedê hebû, xwelîseriya demokratîk hebû, ew tişt nema. Ew tişt nema. Niha nûçeya çê dikin jî bê ku navê ka sekreterek bi, ka berpirsyareke ji kîjan astê Wezareta Karê derve wan rûniştî û yanî wan rûnê çi ji wan re bêjin. Behsa entegrebûyînê bike, behsa ji wê qunaxa tê bîra we Macron di civîna xwe de bi Colanî re, bi Ehmedûşerh re behsa mafê kêmnetewa dikir. Niha Fransa nema behsa vê meselanê dike. Piştî ku Mazlûm Ebdî û Ilham Ehmed li gorî Tirka çûn, li gorî Xapo çûn,
لگۆری پێواژۆیە میتلەشمە و ئیتلەشمێ چوون و هەموو تشت تەسلیم کردن هاتنە ژمرە dilê xelkê xweş bikin û wala diplomasiya Rojava heye û ja ev kerên xapûçî ê li vê derê hîna bawer dikin ku hîna Rojava heye û xwelîseriya demokratîk û nizam kuro hey xwelî ser hey xapûçî serokê te dev ji meselê berdayî generalê te yê fişe ê fişfişe dev ji meselê berdayî İlham Ehmeda te ya nizanim çawa dev ji çîrokê berdayî mesele firotin e ev çi tijmir wilo wekî dirdirkê wekî binîşt xwelîseriya demokratîk û hîna tişte heye tu di wan xewn û xeyalê handijî dev ji wan mesela berdin evana kî dixapînin xwe ya ev çi derewekî dikin û ji derewa xwe bawer dikin bi vî mantiqê hanê nêzik dibin wê Mazlûm Ebdî ji werçûn derew merewê xwe bike û ev ji xwe vê çend heptekûş mekûşê Kobanê hene çalakî malakî ya çê dikin nizanim festîvala nizanim çi a Efrînê festîvala nizanim çi a Kobanê hemû kontakta wan bi apûçiyar heye dibinê masê re apûçî wan fînanse dikin bi vî mantiqê wilo û tiştî wan tune yanî ev ê kesê ku ez wan dibînim yanî em car carna di hinek devera de em rûberûyî hev dibin yanî kesên wela nizanim yek heyê ji Kobaneyê moderatorê festîvala filimayî ê birê min hela wer vê derê rojkî rûja te meqaleyekî li ser filmekî sînema nivisandiye di rojnameyekî wilo bi nav û deng û hêja ji wan naz bikin ku tu rexnegêrê sînemayî ye na te film çêkiriye na moderator e qelafetê wî û qerase û halê wî û tiştî wî kîlê binêre bêqeyîv ya bi nizanim kî heynî vê çîrokê şêwekarî niha temaşevanê hêja xapûçî wilo ne niha kontakta xwe bi hunermendar dikin ev ê dengbêj û hunermend û werin em ê saziyekî nû çêkin saziyekî netewî derewa hemû saziyê wanî netewayî derew e ji keneke bigire heta tu tenekêr derkeve hemû tiştekî wanî netewayî tune hizbîtî hizbîtîkî wilo ginî efnikî kufikî gemarî qirêjî kurmikî bi vî rengî tiştekî wanî ku bê ji bihna netewayiyê tê de hebe tune hunermendê wan ev çop e wel xemgîn Xelîl xemgîn tro xemgîn e tê kengî kêf xweş bi tê heya kengî wilo Xelîl xemgîn e Xelîl wê din jî Zirzope Hurhope navê wî çi ye û Diyar Dêrsimî hilatib qurbana Dêrsimê bibe eger te eleqeya te bi Dêrsimê heye eger tu tiştekî te û Dêrsimê heye Diyar Dêrsimî wedî çawa helwestê wan û tiştên wan û ji nû ve avakirina koma berxwedan û ji nû ve avakirina koma virberdan vir ha vir xapûberdan mîtberdan ev e wê kontakta bi elo hevalê hunermendê hêja em ê saziyekî çê bikin ka were ne hizbî ye ne partîtî ye ne tewî ye derew ev 40 sal e vay xapandinê dikin van derewa dikin dixwazin 40 salê din jî aynî xapandin aynî derewa bikin û gelê kur ji wan bawer bikin ev hatina İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî hevala çarşem û hevala pênçem û hevalê Beşîr û hevalê Şorbeşîr wê li dora wan bihewin û quretiyê xwe bikin û çend bavê Doqmaq û bavê Qazîmazî jî wê ji wan re li çepka bixin û mamoste jî Çarqoziyê bêje hene jîkê wêne jîkê nizanim çi tevgera azadiyê êdî jî tevgera azadiyê dikin
تفگەرە ئازادیە تفگەرە ئازادیە سەرێ 15,000 کەس ji hevalê xwe xwarî tevgera azadiyê xapo vê dibêje hey çar qozî wilo û ji hemû wilo eynî ritim tu dibê qey robotin tu dibê qey wilo bexbexan û hema benîştê hev dicûn ji devê hev digirin û dicûn û didêrin tevgera xapoçî û sosyal medya tevgera xapoçî û entelektelê tevgera xapoçî ev tas û ev hemam e ev 40 sal 50 sal ev malin wê 40 sal û 50 salê din wilo bimînin kes bi wan nêxapandin ji nav bêv de we dêm qey kesên ku ji xapoîzmê şiyar dibin roj bi roj zêde dibin roj bi roj pêla rexnegerî a li hemberî tevgera xapoçî a li hemberî xapo a li hemberî Cemîl Bayîq û weva hemû bilind dibin lewma hûn dibînin wilo bûne gurên har û bi Kurda ketin û bi rewşenbîra ketine û bi nivîskara ketine û bi rojnamegera ketine wê êrîşî Şêrwan İbrahîm bikin wê êrîşî Welat Bekir bikin wê êrîşî Serbest Nebî bikin wê êrîşî Hoşeng Gosê bikin û bi vî rengî lê em ez bêdeng bim na ev xewna xapoyê ku ez wilo wî bihêlim ez bihêlim gelê Kurd bixapînin na heta ji me bê heta damarek hebe ez ê wî û tevgera wî tezî bikim û kî li derdora wan be planê wanî qirêj li ser siyaseta Kurda li ser rewşenbîriya Kurda li ser civak û jin û zarokê Kurda çi planên tevgera xapoçî ê qirêj hebe heta ji me bê ez ê wan tezî bikim ez ê wan rexne bikim ez ê wan wekî ku ew dibêjin ez ê wan deşifre bikim berê jî me gotiye wez dîsa dubare dikim hemû tişt li cem PKK demokratîk in lê cem PKK bi xwe ne demokratîk İslama demokratîk pir behsa wê dikin lê ti carî wilo behsa kiristiyana demokratîk ola kiristiyana demokratîk nakin ola cihû a demokratîk nakin tenê li cem wan İslama demokratîk heye ya Rebî ya îlahî îja ev çi ye İslama demokratîk İslama li gorî kêfa xapoyê yerê ana kêfa xapo çi eleqeya wê bi ola İslamê ku hatiye avakirin bingeha wê Qur'an e û hedîsê pêxember e yanî Qur'an mi carek û du car û sê car jî xwendin û hedîsê pêxember kêm zêde me xwendî baş e ev xapo yanî ji Kurtîn ev fezlekeyê xwe û tiştê xwe wan ji Kurtîn e xapoyê bi kêfa xwe yê ha jor biaxive ha ji jêr biaxive li cem xapoçiya cewher e çi bike li cem wan seroka heval tu serok fêm nekiriye têkengî serok fêm bike heval û konferansa li derdixin konferansa li derdixin û a nizanim xweza û a feza konferansa fezaya demokratîk û konferansa xwezaya demokratîk û konferansa mirîşkên demokratîk û serokatî nameyekî şandî konferansa mirîşkên demokratîk dibêje mirîşk berî hêkê ye ya hêk berî mirîşkê ye ev pirsa hanî pirsa demokratîk e pirsekî felsefî gerek mere nas bike wê xapoçî li çepxa bixin serokê me çi tiştê xweş dibêje çi cewher dibêje pişt re konferansa İslama demokratîk serokatî nameyekî şandî dibêje çi dibêje li gorî ev nûçeya ku we dîtî İslam hatî avakirin li ser qiyemê azadiyê û dadweriyê û wekeviya civakî wekî din ne tiştekî nû ye Ocalan dibêje axaftinê Serok Ocalan
جیهادا ڕاستەقینە ئەو تەکوشینە ئینسان لە هەمبەری خوایە ئەرێ ماڵا منی ئاپۆ گەلێکی تەکۆشینە لە هەمبەری خۆ دەکە گەلێکی تەکۆشینە خۆ دەکە قوش لە تەکۆشینێ قەتاندی قاپۆ 26 ساڵ 7 ساڵ ڕۆژاژی ڕۆژی نەگرت نەش بۆ خودێ نەش بۆ خۆ نە وەکی شەرمەزارکردنا دەولەتا ترک دو ڕۆژی نەگرتیش من بەحسا تەکۆشینێ دەکە تو ڕۆژ مر بەحسا دەکۆشینێ دەکە هاتیش من بەحسا ئەسلاما دەموکراتیک دەکە کەسێکی تنەش خاپۆچی هەربێژە کا سەرۆکێوەی نەونەوی هەندرێ حەبسێت لە مێژ دەکێ نا لە مێژ ناکێ وێ وەرژمان بەحسا ئەسلاما دەموکراتیک بکە ئەو کەسێن کول ئامەدێ جیڤیا بوون قۆنفرانسا یەکیوانی لەوێ دەرێ لە ئۆروپاشی هەیە تور حالی نزانم چ ناوی تور حالی وەرە ژێر پرس بکن ئەف سەرۆکێتە لە مێژ دکە دەندرێ حەبسێ ئەرێ هەواڵ سەرۆکاتی لە مێژ دکە ڕۆژی دگر و کوڕۆهای خۆری سەر ڕۆژیا چێ لە مێژا چێ ئیسلاما چێ ئەف چی دەرەوە ئەف چی خاپاندنە چشی دبێژێ گەرەک ئیسلام خزمەتا جڤاکە ئەخلاقی دەبێت و سیاسەتا دەموکراتیک و ژیانە ئازاد خاپۆ دبێژێ گەرەک ئیسلام خزمەتا جڤاکە ئەخلاقی کوڕۆهای خۆلی سەر هەی خاپۆ جواکە ئەخلاقی و جوواکانە ئەخلاقی هەیە یا خۆتیاش ماڵە خۆدێرێتە پچێکی خۆدی ئەخلاق بانە تو خۆدی ئەخلاق بانە تەل باوێ خۆ نەتخست دەجا خۆ پیس نەتکرد تە دزیا باوێ خۆ نەتکرد تەل برای خۆی بچووک نەتکرد تە دەست نەداوێت کە چێ کووردا مازناوێ وان بێژم کەسێ کەچکێ کو دناوا پێکێکی کوتە دەست ئاوێتی وان تو بەحسا ئەخلاق دەکە ژناتەش بەرتەڕەویە چیژی سەرۆک ولۆ خۆشک دکن ولۆ قەلە و دنە پخینن سەرۆک و جەلان ئیسلام چاوکانیên herî girîngê şaristaniya demokratîk e tirowê demokratîk bêvgirê de çi jî dibêje îslama demokratîk dibe ku derfetê li pêşiya gelan veke ku bi nasnameya xwe bi baweriyên xwe bi azad derbirînin û eşkere bikin îfade bikin xap ji îslama demokratîk ji îslamê fêm dike xapo ji îslamê fêm dike ne li mêj ne rojî ne zekat ne hec û ja ana ez ê bêjim dibe ku hinek kes van tiştê han nekin lê kesekî ji devê wan neêşiyabe xapo gelek kes ji devê xapo êşiyayî çêr û dijûna ji gerî lar kiriye yanî hedîsa pêxember heyî dibêje المسلم من سلم المسلمون من يده ومن لسانه ئاپۆ bi destê xwe li kadrowa jî xistiye bi devê xwe çêr û dijûna jî gotiye û dest avêtiye keçin Kurda ev ya ê ku mere were behsa îslamê bike ev ya li gorî îslamê yekî zindîq e yekî munafik e yekî virokar e yekî xapokar hatî ji min re mesaca dişîne konferansa îslama demokratîk sibe konferansa pişkulên demokratîk wê xapo apoçî bijin konferansa pişkulê û sergînên demokratîk çêbû û serokatî nameyekî şand behsa giringiya çopê kir ku em çawa çopê têxin xizmeta civaka demokratîk a ehlaqî û jiyan bê pişkul û sergînên demokratîk nabe serokatî gotî heval ma tu dikare bêje na konferansa çi bêjin şofêrên demokratîk serokatî nameyekî şandî têde dibêje yek şofêrtî ji xwe zaten xebata herî mezin a têkoşîna ji bo azadiyê û civaka demokratîk şofêrtî ye ez şofêr bûm şofêrê yekemîn ez bûm ew ê wilo bêje konferansa mamosteya wê çê bibe wê xapo nameyekî bişîne mamoste nizanim hîma bingehîne ji bo civaka ehlaqî û demokratîk konferansa çi a terziya wê xapo bêje yanî berî her tiştî ji bo mere bidirû gerek mere biçirîne û çir û vir û xapoçî xapo wê apoçî û bavê doqmaq û bavê
کەوێ و باوێ بەتێ و باوێ قازێ وەلچە بکا بخۆن ئۆ سەرۆکێ مە سەرۆکێ تەفگەرە ئازادیە چ خۆش دەبێژە ئەو قۆنفرەنسا کەورێ چەقماقا و ئا تزبیە و ئا تەیر و تلور و لاورە و خاپۆیە و کێفا سەرێ خۆی و هەما دنڤسینە هەما مەساجە و فابریکەیا مەساجە قۆنفرانس li derdikevin û xapo mesaca dişîn eybî ji werî yaw şerm bikin yaw ve piçekî fedî bikin hela serokê we fedî nakim hûn piçekî yanî ev kesên ku di medya PKK de van tiş miştîhan dinivîsîne qey wilo fedî nakin qey fedî nakin yaw di 2011 de sûnda welmetine û va saxin û ez karim li hemberî wan jî bisekinim di 4 Nîsanê de bû 6 Nîsanê bû mesajekî Apo hat 2011 em di navenda nûçeyan de ez yek ji kesê li hember derketim ya viya çi dibêje îna 2011 wekî helwestekî rexnegerî wekî di nav xwe de yanî hinek hebûn serê xwe dihejandin di warê wela rast lê dawî çîrokekî din bû wekî ew Ejder Şêxo Ejder Şêxo ew bibûna saet 11:30 ez behsa 2011 dikim wê telîfon vekirana Apo û jina Apo û ca Apo û Salih Mislim û jina Salih Mislim û eşîra Salih Mislim bi aniya firînkî qurişekî ha tiştek di wan nedeşt tiştek di wan ne çêr û dijûn vexwariyê û serî wî germ e û dayî nav piştre serê sibê pişî wî li serê wî tê qehwa û xwe vedixwe derdikeve Rojbaş Kurdistan û tevgera azadiyê û ji biriyê xwe jî awilo her ku diaxive a biriyê xwe jî awilo dike û tevgera azadiyê û serokê newnerî û birê Salih Mislim niha bi me reyê wê nerîna xwe bêje û biriya dihejînin û Ejder Şêxo ye qerase berî demekî min yekî dît xapoçiyê dibêje rojnamegerê herî baş kî ye li cem we dilbixwîndara ya Ejder Şêxo ye werdûşî ew taso ew hemam e dilbixwîn biriyê xwe nahejîne lê ew ê ji mir awilo bike û quretî miretiya bike û ew ê din jî bijî û hertijî ev e halê Kurda rewşa Kurda ev e konferansên demokratîk û serokê netewa demokratîk mesajên demokratîk dinivîsîne û bavê doqmaqa demokratîk li ser sosyal medya jê li çepka dixe bi serhîzî bi sernizmî diqurtînin û kes ji wan tune rabe rexne bike bêje îdî bes e em teqiyan em tije demokratîk bûn em dikin bipeqin em dikin biteqin îdî bes e û em kuştin bi vê demokratîk bûyîna bi derewa ev xapandina bi derewa kes tune hemû ha wilo bi serhîzî serpêlî sernizmî newêrin biaxivin newêrin piştgiriya serbestnebî Welatbekir û Şêrwan Birahîm bikin beramberî êrişên qirêj û bêexlaq ê tevgera xapoçî halê wan ev e rewşa wan ev bere di vî halî de bimînin hûn jî temaşevanê hêja temaşevanê Xanî TV di nava xêr û xweşiyê de û azadiyê de bimînin